Silav roj baş evanno hêvîdarim hûn başin vê serîspê min bernameyekê çêkir di derbarê Hamasê, Gazayê de û helwesta İsraîlê Amerîkayê de ez hêvî dikim we temaşe kiribe hevalê ku temaşe nekiribin dikarin biçin dîsa lê binêrin dibêjin baş dibe ji bo pêşa roja rojhilata navîn gelek agahiyên giring têde cih digirin. Ev yek bandor li me jî dike elbet tesîr li Kurdistanê jî dike. Pêvajoya ku em di nav dane tesîr li wê pêvajoyê jî dike. Niha heyeta İmraliyê hûn zanin çûbû İmraliyê vegeriyaye hin agahî dane em dixwazin pêşî wan agahiyan bi were par vê bikin paşî em dakevin nava nûçeyên din. Vê sibê hûn zanin îro şemî normal xibatekî min ê din hebû ji televizyonên cuda re lê ez îro li malê me îstirahet dikim. Sazî û dezgehekî Kurdan ku bikaribe ji marîfetê me ji xebata me fayde bibîne mixabin di van şer û pevçûnan de divê pêvajoya ewqasa giring de tune ye. Yani sazî û dezgehên Kurdan mixabin her rojek û derbas ve dişibin raqîbên xwe. Meseleya qayyûm heye. Çawa ku dewleta Tirkiye, çawa ku AKP, MHP nexim navê lê AKP çawa ku qayyûm tayin dikir. Niha ême jî em hêdî hêdî dişibin raqîbên xwe. İji em jî hinekî bûne mağdurê pergala qayyûm. Ji ber vê yekê em ana ji malê ji stûdya xwe ji were xizmetê dikin. Tevî me dixwest ku sazî û dezgehê me yê berfirê hebin ku em bi rêya wan ji wan pencereyan em bikaribin xîtabê we bikin, xizmetê bikin. Lê mixabin vê gavê di vê rewşê de saziyekî me wisa vê gavê tune ye. Ama ne mesele ye? Ev jî dibêjim zemîneke bihêz e, zemîneke bi quwet e medya civakî em bi vê rê êdî em ê xwe bigînin we em ê xizmeta xwe ji vê derê bidomînin hevanno. Em çi bikin? Pergala qayyûm AKP anî xist nava civakên me êdî civaka me jî çav dide AKP pergala qayyûm pêk tê di pratikê de. Em jî dibin mağdur. Erê wallah tişnav e. Wisa ye. Em hema bi daxuyanî bidomînin hevanno, daxuyanî heyeta İmralî heye ya Dem Partiyê. Daxuyanî çawa ye em bi wî şeklî hema ragihînin. Di sesiyê cotmeha 2025 de dibêje em çûne greva İmraliyê me bi rêz Abdullah Öcalan re nêzîkî 3 saat û nîvan hevdîtinekê pêkanî. Bi rêz Öcalan wekî her carê bi moral bû, tendurustiya wî li ciyê xwe bû, bi xwe bawer bû. Wî anî ziman ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk ya ku sala borî dest pê kiriye li ser banga Dewlet Bahçelî li welat şer û pevçûn rawestiyaye pêşî li gelek metirsiyan xeteriyan girtiye. Her kesê ku di vê yekê de rola xwe lîstiye xwedî ket bi rûmetek mezin e. Piştî 300 salên pevçûnan dibêje ez hema Rêzdar Öcalan ji heyetê re çi gotiye gotina wî ev e çi dibêje piştî 300 salên pevçûnên wêranker û wendahiyên mezin di şerên cîhanî de şaristaniya îroyîn ya ku em tê dane wekî çareserî modeleke nû pêşxistiye. Çi ye ew model? Modela demokrasiya müzakereyî. Ev e wekî modela çareseriyê pêşkeşî mirovahiyê kiriye. Em jî dixwazin fayde bibînin ji vê modelê. Yani dünya alem çawa problemê xwe çareser dikin, hal dikin, em jî dixwazin bikevin ser wê rêyê, em jî dixwazin modela çareseriyê bi pêş bixin, ew jî müzakere ye. Yani pergaleke medenî. Bi rojan em behsa çi dikin? Medeniyet, şaristanî, zemîna medeniyetê. Ji demokrasî û berî ku mirov bibe demokrat dibe mirov însan be, mirov medenî be. Veya gelekî mühîm e. Vê gotinê ji kerema xwe re ji bîr nekin. Yani kî radibe dibin di piş perdeya demokrasiyê de hemî pêkanînên antîdemokratik dikin. Pêşî xwe îfadekirinê digirin. Herkes dibe şiyar be. Çi ye? Model şaristanî. Ev meseleye entegrasyonê jî bi vî şeklî ye hevanno. Dewleta Tirkiye jî, em jî, pergalê me jî, rêveberên saziyê me jî dibe beriya her tiştî werin ser zemîna medeniyetê. Usulê bizanibin, însaniyetê fêr bibin, paşê demokrasî. Mîna însanan vegerin ser xeta rast jî şaristaniye, medeniyetê û demokrasiye. Ew qas zelal e. Ji ber vê yekê banga Rêzdar Öcalan gelekî mühîm e. Beriya her kesî dibe rêveberên tevgera azadiyê, milletê me
insanên me ê ku divê xetê de xizmetê dikin werin ser banga Rêzer Abdullah Öcalan paşê bang li raqîbê xwe bikin. Daha em dibêje çi Rêzdar Öcalan piştî 300 salên pevçûnên wêranker û wendahiyên mezin di şerên cîhanî de şaristaniyekî weke çareserî modeleke nû pêşxistiye, şaristaniyê pêşxistiye vê modelê, modela demokrasiya müzakereyî wekî modelekê çareseriyê ya girîng pêşxistiye. Bengeha vê rêbazê divê ji bo çareseriya pirsgirêkên Tirkiye ya navxweyî û derweyî esas vêgirtin. Rêzdar Öcalan pêşniyaz kir ku di hemû tekiliyên siyasî û civakî de müzakereya demokratîk serdest be. Çi dibêje di daxuyaniya xwe ya 27 Sibatê de çi gotiye wan gotinê xwe dîsa bi bîr xistiye gotiye em li pişt gotinê xwe ne ku pêşveçûna vê pêvajoyê bi pêwîstiyên siyasî hukukî ve girêdaye. Binêrin. Pêşveçûna vê pêvajoyê girêdayê hin tiştan e. Çi ye? Aliyê hukukî siyasî de divê gav werin avêtin. Destnîşan kiriye ku di qonaxa ku em gihîştinê de tespîtkirin bi cîhanîna pêwîstiyên hukukî bi nêrîneke rast yekgirtî gelekî giring e. Di dawiyê de Rêzdar Öcalan aniye ziman ku divê sed sala nû ya komarê li ser bingeha hukuka aştî û demokrasiyê bêava kirin. Yani insanekî 26 sale di hepsê de ye hatiye tecîdkirin girtiye insanên li derve jî vê rewşa wî nadin berçavan tenê xwe dibin gotina navê wî de vedişêrin. Ama daxwazên wî, îdeolojiya wî, perspektîvên wî di pratikî de pêk nayînin. Em dizanin 5 sale Rêzdar Öcalan her cara ku daxife behsa demokrasiyê dike, behsa azadiyê dike, mirovên azad divê çawa be, mêjiyê xwe pêş bixin, vekin çawa ye, ama em dibînin li derva tenê navê wî bikartînin. Ya hinek xwe pêş bixin, medenî bin, bixwînin, dünyayê bibînin, hûn li navenda Ewropayê ne ya. Ya rojekî wextê ji xwe re veqetînin biçin li müzeyekî hunerê temaşe bikin. Sanat çi ye, axaftin çi ye, estetik çi ye. Tenê dizanin hevokekî ji 5 kelimeyan bikartînin ew her 5 kelime jî rêbera po. Tamam tu gotina rêbera po tu gotina rêbera po bilêv dikî lê teorî wî pêk nayînî. Rêbera po ji te re çi dibêje divê xwe pêş xe, zana be, însan be, medenî be dibêje ama tu gotina wî pêk nayînî. Tenê navî bikartînî. Çima? Çünkü perdeyeke pişwî de vedşêrî hêza rêxistinê digrî pişt xwe bi xewn û xeyala vî milletê nelîzin. Ez ê ji we re dibêjim. Ê ku sazî û dezgîhan birê vedibin ji we re dibêjim. Heyf e, gunê ye. Yani ev barê tekoşîna milletê Kurd ya giran tenê li ser pişta Rêzdar Öcalan nehêlin. Navî wî jî bikar neyînin. Ew ne malzemeye di destê we de. Öcalan weke malzeme di destê xwe de bikartînin, navî wî bikartînin, lê di pratikê de sıfır. Hatibû plankirin ku roja pêşemiyê li Şamê di navbera Wezîrê Derveyê Sûriyê Esad Hesen Şeybanî û İlham Ehmed de civînekî pêkwere. Em du êdî pê hesiyan ku ev civîn jî hatiye betalkirin weke civîna li Parîsê. Mesele çi ye? Li gorî rojnameyê El Hedad, aliyê Sûriye nexwestiya rayadarên Amerîkê weke çavdêr tevlî vê civînê bibin. Ev jî ji xwe re kirine hencet ku civîna bi İlham Ehmed re betal bikin. Mesele çi bû? Ev civîn weke berdewama civînên ji bo pêkanîna peymana dehê adarê bû, normal. Civîna ku hatibû plankirin li Parîsê bi çavdêriya Fransa wê çêbibe. Yek ji wan civînan ew bû hûn tê bîra we ez jî çûbûm Parîsê ji bo wê civînê qaşo ama pêk nehat. Çima? Aliyê Şamê ji ber zexta dewleta Tirkiye nexwest çavdêrekî sêyem hebe. Nexwest Fransa tevlî wan civînan bibe. Nexwest ku meseleya Kurd û Kurdistan, meseleya Rojavayê Kurdistanê, statûya Rojavayê Kurdistanê bibe mijarekî navnetewî. Tirkiye naxwaze. Tirkiye her çend divê pêvajoyê de bixwaze di pêvajoya li Tirkiye de cih bigire jî, Tirkiye her çend yani xeweke razî nîşan dide jî lê dijminahiya xwe ya li hember milletê Kurd didomîne. Hem bi gotinên xwe, hem bi tehdîtên xwe, hem bi pêkanînên xwe yê betalkirina van civînan dewleta Tirkiye rastiya xwe nîşanê me Kurdan dide. Li em naxwazin bibînin. Dîsa tê digere
em dibînin ku dewleta Tirkiye astengiyan derdixe. Niha diyar dibe ku ev hemû hencetin. Esas mesele ew e dewleta Tirkiye zextekî mezin daye ser rêveberiya Şamê ji bo aliyên Amerîka, Fransa yan jî welatekî din yê sêyem tevlî van civîna nebe tenê istihbarata Tirk dikare di van civîna da cih bigire. Ew jî çawa wextê ku Amerîka, Fransa welatekî din tune be rêveberiya Şamê bi istihbarata Tirkiye re tevlî civînan dibin İlham Ehmed yan jî heyeteke Rojavayê Kurdistanê wê di huzûra di mevcudiyeta istihbarata Tirkiye'de mecbur dimine civînan pêk bîne. Ya divê çarçovê de İlham Ehmed jî îsrar kiriye ku çavderê Amerîkî divê hebe. Divê em zanibin ku heyeta Amerîka, Fransa wan jî xwestiye di civîna de cih bigirin lê aliyê Şamê nehatine civînê. Tabii ev agahiyên ku me ji evê girtine rojnameyê El Heded. Heta niha li ser mijarê rêveberiya Xweser daxuyanî nedaye. Em tenê dizanin em ji pêkanînan dizanin ku rêveberiya Şamê hem van civînan betal dike û hem jî hevanno li Helebê dor li her du taxên Kurdan girtiye. Di nava provokasyonekê ciddî daye li ser fesadiya dewleta Tirkiye, li ser sorkirina dewleta Tirkiye. Dor li her du taxên Kurdan girtine û li dêr hefrê jî ew cî ku dom nîşanê we da ew wisa mîna tiştek boçkekê herema navbera Raqqa û Helebê de yani tam nîvê herem bi dest xistiye tam dêr hefrê li wê derê jî çeteyên dewleta Tirkiye hene. Dem bi dem êriş dikin ser navendên Qesedê hevan da. Meseleya rêveberiya Şamê bêexlaqî kiriye li İlham Ehmed ev e. Yani terbiye nezaketa diplomatik pek nayînin. Divan şertan de mesele çi bû? Yani çi ye? Ji bo xalên peymanê werin bi cîhanîn rêveberiya Xweser gav davêje. Ji ber ku hem Amerîka hem dewleta Tirkiye hem hêzên din tim aliyê rêveberiya Xweser sûcbar dikin. Dibêjin ew pêk nayînin, xwe giran dikin. Rêveberiya Xweser jî dibêje madem wisa ye deka werin em bicivin roja destpêkê dehê adarê em çi axivîne em li ser soza xwe ne werin ka di destûra bingehîn de hebûna me heye ka di destûra we ya bingehîn de perwerdeya bi Kurdî heye ka rêveberiya me dikare xwe îdare bike xwe birêva bibe li gorî qanûnên we na wê demê em çi dikin em bi îrada xwe birêva dibin. Hûn jî mecbûrin rastiye me qebûl bikin. Eger qebûl nakin rêveberiya Xweser dibe dewletekî serbixwe hevalno. Yani bi vî şeklî nabe. Niha du rê hene li pêşiya me. Ya temamê Sûriye li gorî pergala rêveberiya Xweser tê bi rêvebirin ya jî Şam cuda dibe, rêveberiya Xweser cuda dibe lê hevkariya bi Swêda ra, bi Durziya ra, hevkariya bi Elewiya ra li Lasiqiye Tertûsê. Mesele ev e. Niha hêza di dersê rêveberiya Xweser de ji ya Şamê gelekî zêdetir e. Hêz çi ye? Piştgiriya welatên navnetewî digire rêveberiya Xweser erê ya Durziyan Swêda digire erê ya Elewiyan jî digire ya İsraîlî jî digire. Dew çi ye? Ha dewletên Ereban piştgirî nadin Kurdan. Nadinê bila nedinê. Nadinê bila nedinê. Dewleta Tirkiye piştgirî nade bila nedê. Mesele ew e. Em bidomînin hevanno ka şîrovên we hevanno ka şîrovê we hûn jî hinekî şîrove bikin. Ême wisa ye. Ez paşê ve digerim ser peyamê we ez ê peyamê we bixwînim di vê zindî de ez pêşî nûçeyan pêşkeş bikim hevanno ka ez binêrim we çi nivîsiye di derbarê van şîroveyê me de nûçeya hewldana jarîkirinê ya jaliyê rojnameya Lublanî Orient le jour ve îddiayekî heye ew jî xwe dispêre saziya Sûriyê niha îddia çi hevanno hûn zanin Beşar Esed piştî ku hat hilweşandin Xwespatiya Rûsyayê heta niha pir caran hewldan çêbû ji bo were jarîkirin. Niha dîsa hewldana wî jarî bikin nûçe bi vî şeklî ye Beşar Esed ku di sala 2014 de ji desthilatariya hate xistin li nêzê Moskowayê bi malbata xwe re dibin parastina Rûsyayê de ye
li gorî saziya Sorê a Sûriyê ev parastin tenê ewlehiya dîmaneyî ye pêktîne. Esad di 20 îlonê de yani beriya 15 rojan bi gumanbariya jiherîbûnê rakirin nexweşxaneyekî piştî 10 rojan dermankirinê ji nexweşxaneyê derket. Niha tenduristiya wî nexirabe li gorî agahiyan tenduristiya wî ber bê başiyê ve diçe. Mijar neketiye rojeva çapemeniya Rûsyayê û rayedaran. Heta niha bawekê fermî tu daxuyanî nehatiye dayîn. Saziya Sorê ragihand ku ev ne hewldana yekem ya jiherîkirinê ye. Lê yekem care bi rengekî ew qas vekirî hatiye eşkere kirin. Kî eşkere kiriye? Êlkeleka wî kî ye? Çawa ye? Veya vê gavê nayê. Nûçeyekê din heye hevano ez vêya bînim jêr ji ber ku êdî eleqa wî bi manşetê tune ye. Nûçeyekê din heye hevano navenda aştiya Kurdî Almanyê rapora xwe ya yekem ya salane di derbarê nijadperestiya diş Kurdan ya Almanyê ya ji bo sala 2024 weşand. Rapor balê dikişîne ser zêdebûna êrişên fîzîkî, dijîtal û sîstematîk li dijî Kurdan. Li gorî raporê di sala 2024 de bi giştî di sûd û hevdê bûyerên nijadperestiya diş Kurd hatine tomarkirin. Paraniya van bûyeran yani 82 ciwan bi netewperestiya Tirk ve girêdayîne. Yani ew qas bûyer çêbûne li Almanyê bi taybetî tabî li hin deverên Ewropayê jî ciwan êrişên herî zêde jaliyên nijadperestên Tirk ve hatiye kirin. Li navenda Ewropayê, li Almanyê, Belçîkayê êrişên li hember Kurdan herî zêde jaliyê Tirkan ve hatiye kirin. Tirkên nijadperest yan jî netewperest û bêjin. Li dû wî 66 bûyer jî weke nedîyarin. Yani kê êriş kiriye nayê zanîn. 36 bûyer wekî îslamîst hatine tespit kirin. Êrişên rêxistinên îslamîst, derdorên îslamîst êrişên Kurdan kirine. Ev raporekî ye. Yani di sala 2024 de di sûd û hevdê caran êrişê ser Kurdan bîye. 22 bûyer jî wekî netewperestiya Erebî hatine kategorîze kirin. Niha ev dane, ev agahî nîşan didin ku nijadperestiya dijî Kurdan jaliyê gelek derdorên cuda ve tê kirin. Ne tenê Tirkin. Yek ji xalên herî balkêşiya raporê cî qewmîna bûyeran e. Ji du sûd û hevdê bûyeran 158 li ser înternetê çêbiye, 59 jî li deverên cuda bawekê fîzîkî müdaxale hatiye kirin, êriş hatiye kirin. Ev yek nîşan dide ku platformên dijîtal, platformên medya civakî bûne qadên sereke ji bo belavkirina nefreta li dijî Kurdan. Em derbasî Londonê dibin hevanno. Li Londonê forumeke giring û balkêşiya li ser perwerdeyiya bi zimanê Kurdî û paşaroja wê tê darxistin. Ev jî meselekî mühîm e. Forum jaliyê komeleya nifşên nû ya Kurdan ve li derveyê welê jêra dibêjin Kanga navê rêxistinê. Jaliyê wê ve hatiye organîze kirin. Ku ev yek ji saziyên herî çalakiyê İngîltereyê di warê perwerdeyiya zimanê Kurdî de. Çima li Almanyê ew qas pêş nakeve perwerdeyiya Kurdî, li Belçîka, Hollanda, Swîsre. Ew qas Kurdên me hene, Kurdên Rojavayê Kurdistanê, zarokên me hene. Bi qasî milyonek nîv zarok hene, dikarin yani ji perwerdê re amade ne. Ama pergala me tune ye. Yani sistem tune ye. Mirovên me hene. Mirovên me hene. Merov dikare mesela niha yani icap nake merov mütevazî be. Niha mesela imkan bidin min ez dikarim di nava sê mehade mamosteyên Kurdî perwerde bikim. Mamoste amade bikim ji bo perwerdeyiyê. Yani bi çi? Bi 30 sal tecrübeyên xwe. Ta di nod û sisiya de me dest pê kiriye, me dibistan vekiriye. Weke înisiyatîfa şexsî, takekesî, li piş min tur rêxistin sazî dezgeh tune bûne. Di nod û sisiyan de li kantona Neşotelê min dibistana Kurdî vekiriye. û ez bi konsolosa dewleta Tirkiyê hatime rûbirû. Navê min ketiye lîsteya wan. Ji ber ku mamosteyê wan jî ê fermî hebûn, ez jî bibûm fermî li cem saziyên Swîsrî û em hatin rûbirû. û li cem konsolosên dewleta Tirkiyê giliyê min kirin. Ji wê demê ve tecrübeya ku ji nod û sisiyan vir ve li cem kombiyê ez dikarim mamosteyên Kurdî perwerde bikim, bigînim amade bikim.
Ha, çi keme pergal. Yani organizasyon keme. Ez bi tena serê xwe çawa organize bikim? Ez rabim kî bînim? Ez rabim çawa dibistan vekim? Jê re bütçe lazım e, wekt lazım e, pere lazım e, jê re mekanîzmeyek lazım e. Ev e em dibêjin. Ji ber vê yekê di destpêka bername de em çi got? Sazî û dezgehê me ku bikaribin însanên me, marîfetên me, zanîna me, tecrübeyên me bixin faaliyetê, pêş bixin xizmeta millet tune ye. Tune ye. Ew qas rastî ev e hevan mı? Yani her zaman, her dema ku em li mala xwe wext wenda dikin, derbas dikin, ev wendabûna wext e. Ji emrê me diçe, ji netewa me diçe, gelek însanê me hene. Bi sedan însanên me mamosteyê me hene ku dikarin mamosteyan perwerde bikin. Yani ez dibêjim qey îcab nake me rû mütewazî be. Na. Dibê me rû rastî bibêje. Evet. Hevan em didomînin ev komeleya Kanga saziye ku gelek dibistanên Kurdî dibin sîwana wê de dixebitin. Ev demeke dirêj e ji bo baştirkirina rewşa perwerdeyiya bi Kurdî di nava sîstema perwerdeyî û yasayên Ingîlistanê de dixebite. Komele ji bo ku zarokên Kurd bi zimanê xwe yê zikmakî perwerdeyekê bi kalîte bistînin, projeyên cûr be cûr dimeşîne, armanc dike ku di vî werî de şiyariyê zêdetir bike. Em werin ser meseleya sed zanistên herî baqil yên Berlînê. Di nava wan de jineke Kurd heye Profesör Doktor Xanna Ömer Xalî. Ka çawa ye? Mesele çi ye hevan no? Em jî pîroz dikin. Daw ev e. Profesöra Kurd Xanna Ömer Xalî li zanîngeha azad ya Berlînê Freie Universität Berlin di beşa zanistên îranî û Kurdî de dersan dide. Wekî yek ji sed aqlên herî girîngî zanistê ya Berlînê 2025 hatiye hilbijartin. Kê hilbijartiye? Ev xelata bi prestîj ji aliyê rojnameya navdar ya Almanî der Tagesspiegel ve hat têdayîn. Xebatên pêşeng yên Ömer Xaliyê yên di warê kurdolojiyê de, di warê lêkolînên li ser kêmaniyên olî, ne tenê êzdî, kêmaniyên din ên olî, bi taybetî êzdiyan de wana dinirxîne. Xebatên wî li ser van mijaran e. Ji ber xebatên li ser mav, edalet, azadî hatiye xelatkirin. Rojnameya der Tagesspiegel di nirxandina xwe ya li ser vê mijarê de Xana Ömer Xaliyê wekî zanyareke bi pirsên bingehîn ên mav û edaletê re mijûl dibe, ji bo zanista azad kar dike, bi vî awayê wê dide naskirin. Çiqas xweş e binêrin, azadî tiştek xweş e. Mesela ya hevaleke min heye, em bêjin revebira me, tê ji min re dibêje heval bedran tu wekê min nafikirî. Yan jî tu wekê me nafikirî. Ya ez çima wekê te bifikirim ya? Tu li heremekî cuda a dunyayê hatî dunyayê, ez li heremekî cuda a dunyayê hatime dunyayê. Tu bi şiklekî din mezin bûyî, ez bi şiklekî din mezin bûme. Ez çima wekê te bifikirim? Tu çima ji fikrê min fayde nabînî? Tu çima însanan dikî tek tîp? Tu çima dibêjî wekê me bifikre? Ya me negot pirrengî, pirfikrî tiştekî baş e. Nîqaş ji bo çi tê kirin? Me rû çima nîqaş dike? Ya heqeten ya. Yani hevalên me bi vî şiklî çawa dikarin a xwasa kêm aqil bibin, teng aqil bibin ya merû dîn dibe. Cana ez dibêjim merû bi wan bikene ama ne wisa ye? Ev însan saziyan bi rêva dibin. Ya felaket e, skandal e însanekî re merû bibêje tu wekê me nafikirî. Wextê ku merû wekî hev bifikire, çi îcab dike civînan, çi îcab dike konferansan, çi îcab dike sempozyum merû li dar bixe. Merû çawa wê demê bi hev dişêwire? Merû çawa wekê hev bifikire ya? Ya hûn dînin. Li ser meseleyekî merûv hemfikir e. Hemfikir çi ye? Dawa Kurd û Kurdistanê mafê netewî Kurdan. Em hemfikirin erê. Wekî din azad e, azadiya fikr. Me negotiye em bibin koleyê dewleta Tirkiye. Me negotiye em Kurdan berdin biçin Gazayê azad bikin, Afganistanê azad bikin, me tiştekî wisa jî negotiye. Em li ser çi li hev nakin? Ji me re bêjin. Em li ser çi li hev nakin? Ha. Vê derê de tiştekî din heye.
meseleyin takê kesî dikeve devrê hevanna. Na merov fikir ne sabit in hevanna. Fikir sabit nine. Fikir difire. Fikir azad e. Her roj merov dikare fikrê xwe nû bike, fikrê xwe teze bike. Fikir tiştekî pir ecêb e. Mesela her tiştek ku em dixwînin em jê fikir digirin ne wisa em zanîna xwe teze dikin ne wisa erê. Hevalê me ji bo fayde ji fikrê mirovan bibîne dibe müzakere bike, nîqaş bike, civîn merov çê bike, merov bê civîn, bê konferans, merov çawa dikare fikrê xwe bide hevûdû. Merov yani ez çawa ez tiriya xwe bîn bikim ez bêjim filan heval çawa difikire ez mîna wê bifikrim. Merov tiştekî wisa li ser hevalê xwe ferz bike veya faşîzm e, despotîzm e. Tiştekî wisa nabe. Nabe. Tu nikarî zorê li hevalê xwe bikî ku wekê te bifikire. Nabe. Faşîzm ev e. Dev ji vê faşîzmê berde heval. Nabe. Rêya rast pirrengî, pirfikrî ye. Ji fikra min fayde dibînî bibîne, fayde nabînî hurmet nîşanê fikra min bide. Pêşî li min negire. Dikeve faşîzmê. Hevanna. Derdê me Kurda ev e. Rast e ne rast e. Yani hûn êl min temaşe dikin. Yani hûn li dij vê fikra min derdikevin. Mesela. Hûn li dij fikra min derkevin hakikaten ez qebûl dikim. Ama bi şertê ku min îqna bikin mesela. Min îqna bikin ku ez dibe weke hevalê xwe sedî sed mîna wî bifikrim. Mîna wî nefikrim nabe. Hûn dikarin tiştek wisa bêjin. Em çima vê derê bername çê dikin? Ji bo em xwe bigînin fikrên cuda. Çima em vê derê derdikevin canan dengê gel çê dikin vê derê? Ji bo ku em bikaribin dengê gel bibîsin. Dengên cuda bibîsin. Fikrên cuda derbikevin holê. Em ji wan sentezekî çê bikin. Em ji wan encamekî derbixin ku em bigêjin azadiyê. Rê û rêbazekî em digerin ya pêncî sal em xwe qelişan ji bo em rê û rêbazekî azadiyê bibînin. Çima em dikarin bibînin? Madem ki fikir sabît e, madem ki ew xwasa em her tiştî dizanin çima em naçin azadiyê, ber bê azadiyê ve em nikarin biçin. Çima em xitimîne? Çima em xitimîne? Çünkü em fikir nagerin. Çünkü em li fikrên cuda godar nakin. Nexweşiya me ye. Kes li tiştekî cuda nagere. Yani acayip fikrên faşîzane dikevin nava me ya. Yek ji wan derketiye ji me re dibêje ez dixwazim Selhedîn Demirtaş heta dawiyê emrê xwe bi hepsê de be dernekeve. Ya hevalê min ê kar ji me re dibêje ya. Ê mereq dikim la telefonê min ke ji wan re bêjim kî ye. Yani pir acayip. Yani acayip merû dijirife yani. Merû dijirife. Tu çima dixwazî Selhedîn Demirtaş dirêj di hepsê de be? Ya tu ne insanî? Tu qet de medeniyetê para xwe negirtiye. Çawa mümkün e? Hincet çi dibe bila bibe. Tu nûnerê milletê Kurd nikarî ji malbata wî bikî, ji azadiya wî, ji gera wî, ji her tiştî wî, ji wan her du keçê wî bê par bihêlî. Çima? Sebep çi dibe bila bibe. Emin Kutlar mala te ava ya. Hat fehm kirin tansiyona min çima xisa bilind e. Ya hin tiştene mirovan değişînin ha. Yani tu bi însanekî re di aynı salonê de aynı hewayê distînî, aynı hulmê distînî, aynı oksijenê distînî, li ser aynı masê xwarin dixwî ama tu mizedkî di dilê wî de tamamî pisî û faşîzm û dikare ji te re bêje ez dixwazim Selhedîn Demirtaş heta dawiya nizanim emrê xwe di hepsê de be. Tiştekî wisa merûv dîn dibe yani. Merûv dîn dibe. Yani sebep çi dibe bila bibe. Vana mesela tu encama van fikran ji çi re xizmetê dike? Ji dewleta Tirkiye re. Çima? Çünkü dewleta Tirkiye jî xwedî aynı fikrî ye. Ew jî wisa difikire. Yani hûn li wê derê de digêjin hebûdû. Yani Profesora Kurd Xana Ömer Xalî bibore yani di nûçiya di derheqê te de wisa nîvcoma ama bi wesilêya te bi xêra te jî em wisa xwe îfade dikin. Em behsa giringiya raman, fikir dikin, xwe îfadekirinê dikin, demokrasiyê dikin, azadiyê dikin. Yani çünkü tu ji ber van mijara hatî xelatkirin.
mamoste ya ev tageş pil de nirxandina xwe de xana Ömer lî wekî zaniyareke ku bipirsên bingehîn ên maf adaletê re mijûl dibe ji bo zanista azad kar dike bi vî şeklî daye naskirin ji ber vê meselê xelatkiriye rojnameyê her wiha teqez kir ku ew di nav zaniyarên serekeyên qada kurdolojiyê de wisa tê hesibandin. Xelata Cemal Nebez jî wergirtibû di dema xwe de serkeftinên Profesör Ömer Xaliyê ne tenê bi vê yekê re sînordarin di aynî salê de xebatên wê bi xelata Cemal Nebez 2025 jî hatibû xelatkirin. Di daxuyaniya jûriyê de hatibû gotin berxwedana wê ya bêwestan ji bo tradisyona êzidiyan, kevneşopiya êzidiyan, dengê êzidiyan, berxwedana wan ya di nava komkûçiyê de xurt kiriye. Niha em hinekî xana Ömer Xalî kî ye? Em wê jî hinek nas bikin ji kerema xwe re. Profesör Doktor Xana Ömer Xalî akademisyena Kurd ya êzidî ye. Bi xebatên xwe yên duwarê kurdolojî lêkolînên li ser ola Kurdên êzidî de li cîhanê tê naskirin. Yek ji 10 aqlên herî giringî zanista Berlînê 2025 hate hilbijartin. Ev serkeftin arêwêtiya wê ya zanistî ya ku ji Erîvanê dest pê kiriye gihîştiye zanîngehên herî prestîj yên Ewropayê. Arêwîtiyeke zanistî ji Erîvanê heta Petersburga Berlînê. Petersburg çûye Petersburgê li wê derê xwendiye paşê jî derbasî Berlînê bûye. Xana Ömer Xalî di sala 1981 de li paytexta Ermenistan Erîvanê di nava malbateke Kurd ya Ezidî de ji mala pîrên Ömer Xalî ji dayîk bûye. 81 gelek ciwan e ya yan jî li gorî min ciwan e gelo. Arêwîtiya wê ya akademîk li zanîngeha dewletê ya St. Petersburgê dest pê kir. Li Fakülteya Rojhilatnasiyê di sala 2002 de beşa İranînasî û Kurdnasiyê qedandiye. Lîsansa xwe ji wê derê wergirtiye. Di sala 2004 de jî li aynî zanîngehê mastera xwe temam kiriye. Ömer Xalî xebatên xwe yên akademîk bi doktorayê berdewam kiriye. Di sala 2006 de jî li Fakülteya Felsefe û Siyasetê ya aynî zanîngehê doktora xwe ya li ser ola Kurdên Ezidî bi dest xistiye. Niha ew wekî profesör li beşa zanistên İranî û Kurdî ya zanîngeha azad ya Berlînê karê xwe yê akademîk didomîne. Serokê Amerîkayê Donald Trump vê sibê daxuyaniya wî dabû hevanno. Baş e. Ji kerema xwe re ez dubare nekim. Niha meselaya Gazayê gelekî mühîm e. Hevalên ku merex dikin bila vîdyoya me ya beriya niha ya vê sibê temaşe bikin. Niha di derbarê wê fotoğrafê hevalên me ên Dem Partiyê de wekîlên me ne, nûnerên me ne çi dibe bila bibe bi şiklekî ketin nava kêmasiyekî fotoğrafekî ku kêfa milletê me jê re nehat derket holê pir rexne çêbûn li ser medya civakî di rojnameyan de di axaftinan de di nava malan de malbatan de welhasil mirovên ku raya xwe dane Dem Partiyê kêfa wan nehat ji vê fotoğrafê re. Mirovên Kurd li rûmeta wan ket. Herkes li bendî bû ku ev endamên Dem Partî rabin îzah bikin. Qismekî ji wan îzah kirin. Lê tişta balkêş ew e hin hevalê me rojnamegeriyên li Ewropayê sebeb çi ye nizanim ew wezîfe girtin ser xwe êriş kirin ser wan kesên ku ew fotoğraf rexne kirin. Mesela ez fehm nakim. Yani çima mirov êrişê ser însanan dike. Ez fehm nakim. Rojnamevanekî çawa dikare êriş bike mesela? Çawa dikare dengdêran rexne bike? İnsanê ku dengê xwe didin partiya xwe rexne dikin. Tu tenê dikarî hurmet nîşan bidî. Tu nikarî bibêjî ez not digirim. Nexweş e. Yani ev dikeve gef, tehdît nexweş e. Nota çi digirî? İnsanekî ye tiştekî rexne dike. Ya azadiya fikir çi qas xweş e ya azadiya xwe îfadekirinê çi qas xweş e. Bi şertê ku tê de küfür, heqaret tune be. Pir mühîm e hevanna. Küfür, heqaret tune be rexnekirin divê bêsînor be. Mirov bi rexnekirinê ancak dikare pêş bikeve. Niha ez vê derê bername çê dikim. Tonkê kêmasiyê me hene. Ez tona dengê xwe bilind dikim. Ez diqêrêm. Ne? Hevalekî telefonê min bike bibêje ne Emîn Kutlar re bibêje ya mamoste tu
dengê xwe hinekî cana zêde derdixî li te nayê. Ez dixwazim tu giraniya xwe biparêzî. Ez dixwazim tu hinekî sakîn bî. Vaya ji bo min rexne ye. Digirim berçava mala wî ava dibêjim gelek spas dikim dibêjim. Ne? Başiya min dixwazim. Niha milletê me başiya Dem Partiyê dixwaze. Ji bilî Dem Partiyê wekî din deviyekî me ku em têda derbas bin tune ye. Partiya me ye ya. Me çêkiriye me bi ava xwe, bi hevîrê xwe, bi xwîna xwe, bi çîmentoya xwe, bi betona xwe êdî kîjan teşbîhê lê tînî bîne me bûyî çêkiriye. Me ava kiriye. A me ye, keda me ye ya. Wekîlê me ne. Yani tu min temsîl dikî. Ji ber vê yekê min godar ke paraniya însanan çi dibêjin merûv hurmet nîşan bide. Merûv nikare millet tehdît bike. Ji kerema xwe re. Merûv hinek gotinê xwe xweş bikarbîne baş dibe. Tabii ki devlet ne pîroz e. Yani mamoste yani hakikaten tabii ki devlet ku derê pîroz e. Millet pîroz e. Fikrê xelkê pîroz e. Çünkü em di dawiya dawiyê de devlet çêbiye ji bo aramiya huzura millet. Ew devlet ku huzur aramî nede millet ew devlet bila tune be. Ez xatir ji we dixwazim êvarê ka em binêrin ez çi ji we re pêşkêş dikim. Êvarê saet di 21 de ez ê bernameyekê berfireh çê bikim dîsa. Agahî nûçe hebin temam e eger tune bin ez ê mîvanekî bigirim em ê ji xwe re. Ê me pir xweş e hevanno. Saet di 21 de herê var. Eger nûçeyên acîl hebin ez derd dikim ji we re nûçe pêşkêş dikim. Eger nûçeyên wisa acîl tune bin ez mîvanek digirim. Hunermend dibe, akademisyen dibe, nivîskar dibe. Devê derê em ji xwe re sohbet dikin, em bu ara şevberkek çê dikin, bu ara wext derbas dikin. Mala wê ava. Ez ji we rîca dikim vê kanalê bi pêş bixin. Di demên pêş me de fonksiyona televizyonên me yê Kurdî namîne. Kesek temaşe nake. Binêrin. Yani ez ji we re tiştek bêjim. Mesela saziya ku ez lê xebitîm bi qasî 500 kes lê dixebitin ne? 500 kes. Ê pratik li wê derê na. Bi nûçegihan, ê ku di ajansa de dixebitin, ê ku li derve dixebitin, ê ku jê re xizmetê dikin, ê şêwirmendin, ê ku aqil didin vê saziyê, ê revebirin. Hemî hûn kom bikin derdora 500 însan hene. Nûçeyên sereke saet 6-7 êvarê nûçeyên sereke ne merû derdikeve pêşkêş dike ne? Normal divê bi dêhan hezara însan temaşe bike di YouTube'ê de ne? Wisa ye. Normal wisa ye. Yani kanalê me ê piçûk e dîsa jî ew xwasa zêde tê temaşe. Hûn bawer dikin 596 kesan lê godar kiriye. Yani xuya dibe bu ê montajcî jî lê godar nekiriye. Zarokê wan jî lê godar nekiriye. Ya çawa hûn dikarin saziyekî me ew qasa bi qîmet ew qasa daxînin. Nûçeyên sereke çawa 500 kes tenê temaşe dikin. Neş hûn ya şer nakin hûn. Qet nafikirin. Hûn qet nacerifin ji ber kedavî milletî heba dibe. Yani qet hûn nafikirin yani. İnsanê ku van saziyê me bi rêva dibin çima qet ezabê vîjdan nakişînin. Ya nûçeyên sereke çawa 596 kes tenê temaşe dikin. Çawa mümkün e. Fotoğraf nişandım yani. Ne şerme? Vaya suç e suç. Li hember millet di nava suç daye. Li bendê me ku lêborîn were xwestin. Xatirê we hevanno silav rêz dem baş.